Sererayî sê sal derbas dibin bi ser karesata qeza Şingal. Ewa ji layê DAIŞ ve hatiye encamdan xelkê wê tanûkê jî jiyaneka sext û dijwar a dûrî mal û halê xwe derbas dikin. Beşek ji kuç û jinên Kurd ên Êzdî di dest DAIŞ de ne. Beşek jî çarenivîsê wan diyar nîne. Car bi car birekên nihênî kêmek dihêne rizgarkirin. Ewên dihêne rizgarkirin çîrokên pirî trajîdî digel xwe diînin. Mîna vê keça rizgarbûyî bi çavên pirî rondik çîroka xwe vedigerît ku bi temamî kes û karên wê di dest DAIŞ de ne. Lê ew hîviya bo dîtin û hembêza birayê xwe yê 23 salî diketin. Min diviya ku li destê wan de nemaba bes gelekî min bîriya birayê xwe kir. Min diviya birayê min hat bacakê min dît ba. Kes vê bile dûrest kir. Hawa di done yek hemrê ewî 10 sal nî li vê derê wek hemrê wî 23 sal nî li destê DAIŞ de. Her çend saziyên Êzdiyan li parêzgeha Duhokê ew ên bi karûbar û rizgarkirina revandiyan re dibin, dîvçûna revandiyan dikin. Lê gileyî ji layenên peywendîdar hene ku kemterxemî hebûye di rizgarkirina keç û jinên wan ên dest DAIŞ de. Bûye di borîna sê salên pirî niha meta bi ser xelkê Şingal de. Ew çaverê ne carek dî bi kes û karên xwe şad bibin. Rastî me nediviya rêk vekirî hebana wextê emeliyatê di Mûsilê dest pê dikir. Belê pa emeliyatê di eskerî bûn. Ew eger rêyeke vekirî bit hindek xelk li wan dera re çûbin derêxistibine bo Sûriye û deverê din jî. Û bi rastî heta me çêbû wekû mekteb nivîsîngeha karûbarê nivîsîngeha revandiye ya rizgarkirina revandî. Ew heta pê çêbû rizgar kirin. Piştî rizgarkirinê jî gelek xelkê me derketin nav malê di Mûsilya de wan de jî û heta nuh jî dimayîn û li wan kempa de jî em bawer dikin mabin. Divî hikûmeta Iraqê jî wekû xelkê Êzidî muwatin dîtbane jî hikûmeta Iraqê li vê keysî de feşel aniye çi harîkarî bo xelkê me Êzidî nekirine. Heta niha jî sê payîş Êzidiya derbeder in li bin xîveta de dijîn. Wezayê Êzidiya gelek nexweş e. Heta niha kêza cînosayîda Êzidiya nehate vekirin. Ji roja 38 ya sala 2004 1293 kesên Kurdên Êzdî bi çendîn kiryarên hovane bi destê DAIŞ'ê hatine şehîdkirin û komelkujkirin. Her di wî demî de 6417 kes ketibûne dest DAIŞ. Borîna demî pitir ji sê hezaran hatine rizgarkirin û 3325 keç û jinên mayî tanûke di bin zulm û eşkenceya DAIŞ de ne û sereray ku çarenivîsê wan diyar nîne. Roj li dîv roj, îş û azarên awarên Şingalê berdewam dibin ji awareyiyê û derbederiyê. Ev e demekî de ye ku sê sal bi ser dagîrkirina qeza Şingal û derdorên wê ji layê teroristên DAIŞ'ê ve derbas dibin û tanûke jî xelkê wê bi taybet Kurdên Êzdî li baweşa kesûkar û ax û malê xwe şad nebûyne. Nijar Mihemed Kursat News, Duhok.